Îro bîranîna Serokê Nemir, Serokê Kurdistanê Mele Mistefa Barzanî ku Serokê Netewa Kurd e. Em ji bo bîranîna wî hatine. Em hêvîdar in gelê Kurd, partiyên Kurd bi vê munasebetê wiha hêzê xwe bigihîjin hev yek bi yek dilekî, yek rengekî bigihîjin hev da ku em karibin li hember dek û dolabên dijminan yê nava xwe dervayê xwe karibin derkevin, karibin wê doza xwe ya pîroz ya Kurdistana serbixwe ber bi serî ve bibin, alîkar bin. Ji ber ku yekîtiya me, yekgirtina me hêza me ye. Ji wê bihêztir tiştekî ku piştgêriya me bike nîne. Em ji bo rêbaza Barzanî amade ne, dilxweş in, dilşad in û her wiha roja îroyîn de em bawer in ku serbilind in ku wê rêza rêçka Barzanî karibe serokê me yên rojane Mesûd Barzanî karibe bidomîne. Em pê bawer in, serbilind in pê.